Hisên Mihemed Elî endamê şandê ji stûdya me ya Qamişlo mîvanê min e. Mamoste Hisên bi xêr hatî. Mamoste dibêjim ji ber ku Hisên Mihemed Elî mamosteyê me bû bi rastî. Mamosteyê zimanê erebî bû, mamosteyê Mezlûm Kobanê bû jî. Yanî mamosteyê her kesî bû hema dikarim bêjim. Cîlek di bin destê te re derbas bû, siyasetmedar derketin, kesayetî derketin. Mamoste Hisên bi xêr hatî bi rastî gelekî kêfxweş bûm ku te di ekranên Rûdawê de dibînim. Neşaş bim ev 30 sal in belkî te şagirtê xwe Mazlûm Kobanê jî nedîtibe. Piştî 30 salî dibînî. Silav û rêz kek Dilbixûn. Ez kêfxweş im ku mîvanê we bim û li Qamişlê bim û resîdê min ê heqîqî ûn in yanî şagirtê min in. Ez bi wana yanî kêfxweş im, bi wana serbilind im û silav û rêz dobeke din ji Rodaw re û ji karmendê te û bi te taybet bi te re. Gelekî spas. Bi rastî em jî gelekî serbilind in ku kesekî weke te mamosteyê me bû. Yanî tu mamosteyê her kesî bûyî dikarim bêjim. Şagirtê te zîrek derkevin bêguman kêfa te tê, kêfa me jî tê ku kesekî weke te mamoste bûye. Ew dikarin bizanibim em werin ser meseleyê siyasetê û şand û serdana we ji bo Mazlûm Kobanê û diyaloga we. Bêguman me hinek tişt gotin. We çi daxwaz kir, çi ji we re hate gotin, tu soz hatin dayîn ku bi rastî ev aliyên kurdî yên ku heta niha nakokî di navbera wan de hene wê nêzîkî hev bibin. Yanî dikarim bibêjim weke ku Mazlûm Kobanê dibêje di rojên pêş de dibe ku mizgîniyek hebe? Dobeke te silav û rêz kek Dilbixûn serdana me li vê derê meha borî parêzerê me wana meşrûekê rabûn ser mesela yekrêzbûna kurdî yanî pê re me nîqaş kir ku divê ji îtarekî teng derkeve. Yanî berfere bibe û me tekelî û peywendî yanî çêkir bi bi hemû yanî museqefan re, bi rewşenbîran re, bi siyasetmedarê hane ê musteqilîn, ê akademî em derketin bi vê meşrûayê ku ino dibe yanî yekrêzbûna me yanî ille çaleser bibe yanî çimku ez Yanî baweriya min yanî em ketine tarîxê nabe ku em ji coğrafya derkevin hîdob yanî vaya tirsa me ji vê tirsê ye yanî em yanî yanî em bîtir haleke wijdanî ne ne haleke siyaset siyasî ne me rihê vî miletî û em bi nêzike milet in me yanî Yanî xwesteka milet me me dî gî tevayî no bê yekrêzbûnê yanî helwestê me ê sifê kurdî yanî dibe ku bi yek be û dibe ku enwanê me yek be yanî hevalê me dostê me Di diwelê navnetewî sebî ku yanî pirsgirêk ji wan re çê nebin leno ku anwanê me yek be erkê wana jî qolayê dibe ku me re bidin bisînê. Çi ji we re got General Kobanê yan jî ber yanî meselen gavên cidî dema pêş de dibêje wê werin avêtin gavên paş baş wê werin avêtin çi ne li gor nerîna te ew gav? Me kaxetek yanî qedim kir wereqet emel em dibêjin û dibe me got eno gavê praktîk yanî ê emelî bê avêtin yanî bi bi serahet yanî birêz Mezlûm pir îcabî bû kêfxweş bû vê meselê û yanî yanî em Şeca kirin ku em vê mesele pê rabin yanî û got 40 met keve em e bikine û heta yanî got ino yanî dibe ku ku netaicê va vî karî di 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 rone hindik de. Yanî derkevin. Em jî me yanî gilî gazincê xwe kirin pê. Me me got em yanî yanî helwestê milet neqil dikine ji we re no dibe ku çareserek bibe. Me got ne mişkile ku em yanî heqê me heye ku em cîda bin. Ku ku ew wextê em ne cîda bin maneta em eslen ne hur in, ne serbest in eslen. Yanî vaya heqê ey civak, ey mujtema ku ku dibe tê de yanî yanî nakokî şikleke û û mavênê ku ino îxtîlaf xîlaf xîlaf şikleke û îxtîlaf şiklekî din e. Yanî pir îcabî bû û yanî kêfxweş bû û û got yanî Yanî em xwest ku an em bi vê meseleyê yanî pê rabin û bi dawî bikin û ji min re got yanî vê encam yanî xîlalê çend riyan de Baş e. Hûn ê PYD'ê jî bibînin, hûn ê ENKS'ê jî bibînin, hûn ê yanî kaxetek yan jî wereqet emel wek te dibêjî hûn ê bidin PYD'ê û ENKS'ê jî? Wê çi be mesela naveroka wê? Erê me yanî yanî me hazirî kiriye leno divê ku ku va yanî projeyê me va meşruayê va mubaderê me mubadereke şamil be yanî niha îro em yanî du xet hene di di Rojava de divê ku em bi hev digihînin û û gav nehatine avêtine ê ku ji me re yanî yanî birêz ew Mezlûm got ino Yanî peywendî heye û pir ecwane îcabî niha sibe de em dikin herin PYD jî bibînin, em dikin ENKS jî bibînin, dike vê mubaderê xwe neqle wan bikin û dibe ku em dext bikin bi tîcahê ku ino gavine rabin le ino xeyarat li pêş me tune ne. Xeyarat li pêş me tune ne. Nabe ku em yanî em yek du bi erebî dibêjin yanî em bilîzin li ser yanî çemekî û sebî ku em nekevine û çirme. Yanî xeyarat li pêş me tune û ku em bi hev re yanî yanî helwestê me yek be li eno pêkanînê din hene. Ê me bîtir me terkîz kir ser yanî yanî hewiyê Kurdê Sûriyê, nasnameyê Kurdê Sûriyê meselake pir e yanî girîng e, dibe ku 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 belwir bibe erê. Ev ev bi kurtî mamoste Hisên, ev meşrûa yan jî mubadereya însiyatîfa ku hûn pê re bûne li li yanî berdewam dike yanî demdirêj e ji bo we? Karekî demdirêj e yan sibê êdî dawî lê tê piştî hevdîtinên we? Erê em yanî yanî temam yanî vê warga be ye em yanî ser vê şop dikê bişopîne yanî em tew ebeden yanî em yanî narawestin ser vê meseleyê em dikin mutabaa bikine em dikin bişopîne û em dikin binê kanî encam çi ye û dibe ku yanî em yanî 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 her hêzê ku ku kunha li ser li vê deverê dibe ku mewaqifê xwe bêlî bikin û dibe ku xetê sor ji her terefan rabe. Xetê sor eslen tune ne di siyasetê de leno nuqta esetr no li ereb dibêjin di siyasetê de tune. Siyaset haleke muteğeyir e, haleke tê guherandin. Nabe ku em dûm di qonaxekê de bimînin û û Yanî karwanê kevin me nagîne tu dere ebeden. Belê Mamoste Husên hema bi kurtî zemanê min jî kêm maye. Şagirtê te Mazlûm Kobanî şagirtekî çawa bû? Mazlûm yanî min eynen kire mesxere min got yanî jêhatbûn ne haleke cînî ye lakin di vê aîleyê de haleke cînî ye yanî aîleyê wan yanî pir tebitîne pir yanî xwedan hişmendî ne yanî û cediyet li ba wan heye çimku meselen Allah yezkiro bil xêr nûre gotî Doktor Xelîl bavê wan însanekî cedî bû di heyatê de û ew nacî werganî bû Mezlûm û Hesen û Zekerî û rehmetî Ebdulxaliq vana yanî grûpekî pir jê hatîbûn û wexta ku çûn di 82 diyan sisiyan çaran de yanî bi boşbûneke ez bi xwe hesiyam no însan rind bûn. Lakin Piryan ji min re got, got vaya sûcê te bû, leno te teva bizra di me de çand û. Ku heyanê em derketine yanî çûne me me gelekî gelekî spas tu jî mamosteyekî gelekî xweş bûyî sohbeta te jî gelekî xweş bûyî nuktecî bûyî nuktê te jî gelekî meşhûr in ji xwe muhennekî bi rastî zor zor spas mamoste dibêjim Kêm ji kêm kesan re dibêjim mamoste bi rastî lê mamoste Husên Mihemed Elî endamê Şanda Kobanê ji Qamîşlo mîvanê min bûye. Gelekî spas.